Umdeyê giraveke Yunanê gazin ji nemana cihê bi xakspartina termên koçberên ku bi ser avê dikevin li wê deverê dike. Spiros Galinos umdeyê girava Lîsbosê daxuyanî ku niha bêtir ji 50 termên koçberên bin avbûyî li bingeha lîkolînkirina terman ya wê giravê ne ku deryaya Îcê de bin av bibûn di dema hewldana wan ji bo gihiştin bi wê giravê ku ew xala girêdana Ewropa ye. Duşema borî jî di encama bin avbûna belemekê de 11 kesî jiyana xwe ji dest dan ku hejmara bêtir ji wan zarok bûn. Galinos got ku ew planekê ji bo firehkirina goristana serekî ya wê giravê pêk tînin ta têra wê hejmara mezin ya termê koçbera bike. Netewên Yekgirtî li ser zarê berdevkê Komisyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ragihand ku meha çireya pêşî 218 penaber tevlî hejmara normal ya penaberan bibûn. Mihemed Ebûd ku welatiyê parêzgeha Helebê ye di heman riyê de bin av bû û termê keça wî bi mirîtî hate dîtin lê termê wî nediyar e. Hevjîna wî jî li gel kurê wî li Yunanê man piştî ku ji mirinê rêzgar bûn lê ji kerb û bîranînan rêzgar nebûn û ta sax bin miriyên xwe ji bîr nakin. Tevî wêneyên mirinê yên rojane li cîhanê belav dibin ku di encama bin avbûna beleman lê hîn komelgeh giştî ji bilî derbirîna hestên dilzar û xemgîniya xwe tu çareserî derbarî vê şanoya trajedî ya berdewam li ser hofka Îcê tê lidarxistin û ekterê sereke tê de ceng e nekirin. Rêxistina Lêborîna Navdewletî duh şembiyê neserkeftina Ewropa di rawestandina bûyerên bin avbûnê de rexne kir û di daxuyaniya Ofîsa Yunanê got ku nirxê nemana viyana siyasî canê mirova ye û ku pêtir ji 450 penaber û koçber di deheyvê borî de ji vê salê jiyana xwe ji dest dan.